Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner. Em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin û nûjegihanê me li qadan re wê agahiyên zengîn derbarî van mijarên me ji we re hazir kiriye wê bi me re parve bikin. Ji xwe destpêkê ser mijarê xwe em ê ji we re diyar bikin. Herî dawî û mizgîniya herî xweş ji bo koçberên Serêkaniyê 500 malbat xwe amade dikin ku vegerin malên xwe. Di mijareke din de bi taybet ji bo veguherîna pereyên nû û kevn li Cezîrê hin nerazîbûn û gazin derketibûn û li Kobanê pirsgirêk derketin. Di mijareke din de projeya ziftkirina riyan li Amûdê Pir baş bû, niha jî doza ku hinek ziftên din goriyên dijî zift bikin. Em derbasî berfirehên mijarê xwe bibin. Dubare silav li temaşevanên Rojava TV piştî rêkeftina 29 Çileyê di navbera Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî de xaleke pir girîng di wê rêkeftinê de hebû êdî koçber bi rengekî ewle vegerin nav mal û milkê xwe. Piştî ku koçberên Efrîn vegeriyan nav malên xwe, dest pê bû ku êdî dosyaya koçberên Serêkaniyê werin çareserkirin. Ev demeke danûstendin û nîqaşên berfireh di navbera Qesedê, hikûmeta Şamê ya demkî de û her wiha ku ji aliyê parêzgarê Hesekê û di parêzgeha Hesekê bi xwe de gelek civîn hatin çêkirin derbarî vê mijarê de û di nav de Komîteya Koçberên Serêkaniyê di nava liv û tevgeran de bûn. Gelek bangewazî jî hebûn ji aliyê koçberên Serêkaniyê êdî bi rengekî ewle û gerek zûtirîn dem mafekî rewa ye ku vegerin nav mal û milkê xwe. Kamîreya Rojava TV ji xwe gelek caran rewşa koçberan dişopan. Her di kampan de wek kampa Serêkaniyê û kampa bi navê Ettelaa û kampên û her wiha koçberên Serêkaniyê di hundirê dibistanan de kesên ku mal kirê dikirin di encamê de gelek zehmetî hebûn. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li gorî derfet û îmkanên xwe alîkariya koçberan dikir lê têrê nedikirê. Herî dawî jî ku êdî encameke baş hêdî hêdî derdikeve ku agahiyeke wek mizgîniyek bû ji bo gelên Serêkaniyê ku 500 malbat amadekarî ji bo wan tên kirin ku vegerin nav mal û milkê xwe. Ev jî cihê kêfxweşiyê be. Îro ji xwe civîneke taybet heye lê berfirehiya wê wê hevkara min Rolyana Ehmed bi me re parve bike. Dem baş Rolyana qewet be. Rolyana hazirtî têne kirin ji bo vegera 500 malbatên Serê Kaniyê ku vegerin nav mal û milkê xwe bi ku koçber in di bajarên bi cihên ewle li Rojavayê Kurdistanê. Ew hazirtî têne kirin, agahiyê wê hazirtiyê çiqasî nav destê te de hene te me re par veke. Her wiha bawer im îro civîneke pir girîng jî heye gotê li darxistin, agahiyê wê civînê jî te bi me re par veke, berê Rolyana kerem bike. Belê Aras, dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek te anî ser ziman yanî piştî bendewarêkî gelek demdirêj, piştî koçberiya ewqas salan, nav ewqas zor û zehmetiyan de gelê serê kaniyê neçar ma piştî êrîşa êrîşên ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatin kirin koçberî deverên bi ewle bûn wek bajarê Hesekê, Qamişlo her wekî din lê herî zêde li bajarê Hesekê ev koçberên serê kaniyê li vê derê bi cih bûn. Bi taybet yanî wek tê zanîn ji ber rewşa neewlehiya bajarê wan û her wiha talankirin û şer û pevçûnên ku qewimiye li bajarê Serê Kaniyê 2019 an ve ev gel koçber bû bajarê Hesekê bajarên dîtir ku wek destpêkê me aniye ser ziman. Lê di nav ewqas zor û zehmetiyan de û bendewariyekî gelek demdirêj û hêviyên ewqas salan ku gel li kampan nav ewqas zor û zehmetiyan de di germahiya havînê de û her wiha di yanî sarbûna zivistanê de di wan kampan de jiyan dikin tenê ji bo vegerin malê xwe vegereke ewle vegereke birûmet lê careke dîtir ev hêvî û her wiha ev bendewariya ewqas salan di rêkeftina 29 Çileyê ve ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve zindî bû, geştir bû, piştî ku di peymanê de, di peymana 29 Çileyê ve ku hatiye îmzekirin, di wê peymanê de hin xalên ku hatibû diyarkirin, yek ji wan xalên herî sereke vegera koçberên Efrîn û Serê Kaniyê bû. Bi taybet wek tê zanîn koçberên Efrîn û Serê Kaniyê gelek vegeriyan yanî yê herî zêde hemî vegeriyan cih û warê xwe. Niha jî. Koçberên Serê Kaniyê mane yanî yên Efrîn vegerîn niha yên Serê Kaniyê mane. Koçberên Serê Kaniyê bi vegera koçberên Efrînê re carekê dîtir hêviya wan zindî bû ku ew jî vê rengî vegerin cih û warê xwe, vegereke bi ewle. Lê hat derengxistin ev veger, pêwîst bû ku hîna zûtir yanî piştî ev proseya vegera koçberên Efrîn û Serê Kaniyê pêk hat, piştî wê rasterast proseya û dosyeya koçberên Serê Kaniyê dest pê kiriba û vegeriyan, lê ji ber rewşên ewlehiyê û her wiha rewşa bajarê Hesekê û her wiha bi taybet wek tê zanîn gelek malên bajarê Hesekê, malbetên bajarê Hesekê talan bûne, xirab bûne, bajarê Hesekê rewşa xizmetguzarî lê ne baş e, mînak elektrîk zû peyda nabe, her wiha kar û her û her wekî din yanî ev prose hat derengxistin û bi taybet ji ber nederketina û nevalakirina bajarê Serê Kaniyê ji aliyê çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyeyê ve ev prose dereng ma. Lê dîsa careke dîtir di van deman de ji bo prose û dosyaya koçberên Serê Kaniyê gelek kar û xebat û hewldan tên kirin ji aliyê komîteya ve yanî vegera koçberên Serê Kaniyê îro jî civîneke gelekî girîng di saet dehan de dest pê kir. Ez bi taybet niha li cihê civînê me. Di civînê de xuya bû yanî wê ev proseya ango dosyaya vegera koçberên Serê Kaniyê di zûtirîn dem de were kirin û tê çaverêkirin di hefteya bê de hefteya pêşiya me de yanî 500 malbetên koçberên Serê Kaniyê ji gundewarên Til Temir û Zirgan vegerin yanî vegerin Serê Kaniyê vegerekî bi ewle. Bi taybet yanî di civînê de jî hat nîqaşkirin ev gelê ku vegere pêwîst e bi çawayî vegere, pêwîst e vegereke bi ewle be û her wiha mijara ewlehiya vê gelê were parastin û bi taybet yanî vegera koçberên Serê Kaniyê mijareke ewlehî ye û li kêlekê jî mijarekî yanî mirovî ye, mafê mirovan e yanî ev gelê ku ewqas salan koçber bûye mafê wan e bi ewle vegerin cih û warê xwe. Mafê wan e ku garantî hebe ji bo ku vegerin warê xwe. Di civînê de herî tişta ku bala min kişand komîteyê anî ser ziman yanî ji ewlehiyê zêdetir ji vegerê zêdetir yanî pêwîst e garantiyekî qanûnî garantiyekî yasayî hebe ji bo vegera van koçberan yanî gelo Heya kijan astê mînak soz werin kirin ku ev gel vegerin malê xwe rastî binpêkirina neyên, rastî êrîşan neyên û her wekî din yanî wê çiqas ev garantî di qanûnê de were bicihkirin, di yasayê de were bicihkirin. Ji bo vê yekê di civînê de xala herî sereke ku hat nîqaşkirin ew e ku vegera koçberan vegereke bi ewle û her wiha di civînê de xuya kirin yanî Hefteya pêşiya me wê 500 malbetên koçberên Serê Kaniyê vegerin cih û warê xwe bêyî ku astengî çêbibe, bêyî ku pirsgirêk çêbibe wê vegerin. Me nikarî bi taybet di civînê de kesek ji komîteya yanî ev koçberên Serê Kaniyê beşdar bûye. Min gelek meraq dikir yek ji kesên wan beşdarî me bibin bernameyê me lê ji ber civîn hîna berdewam e û wê gelekî berdewam bike. Ji bo vê yekê yanî xalên herî sereke ku di civînê de hat nîqaşkirin ev e, wê 500 malbet vegerin cih û warê xwe ji gundewarên Til Temir û Zirgan û her wekî din û wê ev prose bidome heya vegera hemû malbetên ango koçberên Serê Kaniyê weke Proseya ku berî vê ji bo gelê koçber yê Efrînê derbasdar bû wê eynen vê rengî ji bo gelê û koçberên Serê Kaniyê re jî derbasdar be. Vê awayî di civînê de ev xal hatin nîqaşkirin û her wekî din ez dixwazim bînim ser ser ziman çavê gelê bajarê Serê Kaniyê ronî be ku ewqas salan nav ewqas zor û zehmetiyan de li ber xwe didin di dibistanan de, di kampan de, nav yanî ewqas astengiyan de û nikarîn vegeriyan malê xwe ji ber yanî ewlehiya bajarê wan gelekî xirab bû yanî ewlehiya bajarê wan nîn bû. Lê niha gelekî şanaz in û her wiha gelekî kêfxweş in ev gel ku carekî dîtir di rêkeftina 29 Çileyê ve ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve pêk hatiye hêviya wan geştir bû û xala koçberên Serê Kaniyê Proseya. Ango dosyaya vegera gelê koç gelê koçber yên Serêkaniyê hat ser ziman û tê xuyakirin ku hefteya pêşiya me wê 500 malbetên ku navê wan hatine qeydkirin ji aliyê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ve vegerin cih û warê xwe. Rolyana rastiyê jî dixwazim xalekê zêde bikim îro vê sibê agahiyek taybet yanî ji bo Rojava TV ji aliyê Komîteya Koçberê Serêkaniyê di civînê de her wiha wê xala aborî were nîqaşkirin bi taybet alîkariya aborî ji bo koçberên Serêkaniyê wê civîn bi Neteweyên Yekbûyê re were lidarxistin da ku karibin alîkariya koçberên Serêkaniyê bikin. Ji xwe Rolyana tu li wir e yanî tu bi xwe dişopîne encamnameya dawî ya civînê Piştre di bultenan de dikare di me re parve bike da ku em agahiyên bêhtir û zêdetir ku çi ji vê civînê derkeve tu bi xwe tu me re parve bike. Zor spas ji bo te Rolyana Ehmed hevkara min ku bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlîn bû. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de di vê demê de pirsgirêkek derketiye Rojavayê Kurdistanê ku ew pirsgirêk veguherîna pereyan. Dema ku hilweşa rejîma Be'es hate hilweşandin êdî ew pereyên wê hêdî hêdî nema tên qebûlkirin. Piştî ku sîstemeke nû bi taybet ji bo meselê pereyan û girêdayî em bêjin rêveberiyan û ango hikûmeta Şamê ya demkî biryar êdî derxistin hêdî hêdî ew pereyên berê ku neyên bikaranîn gereke pereyên nû werin bikaranîn. Derbarî vê mijarê de pirsgirêkek Rojavayê Kurdistanê de derket êdî navendên ji bo veguherîna pereyan nehatin vekirin. Tenê navendek ew jî pereyên nû lê nedihatin peydakirin. Ev du pirsgirêk, pirsgirêkeke ku navend nehatine vekirin û niha jî Rojavayê Kurdistanê ew pereyên zêde ê nû ku werin peydakirin tune ne. Derbarî vêna de hin gazin derketin hem em bêjin Rojavayê Kurdistanê li Cizîrê li Kobanê ku ev pirsgirêk derkete holê. Taybet bêhtirî xwe li Kobanê rastî derket ku li wê derê peydabûna pereyên nû tune bû. Her wiha li wê derê market û cihên Kel û pelan cihê kirîn û firotinê li wê derê pereyên kevin nedigirtin. Tenê digotin gereke pereyên nû hûn bidin me da ku em karibin kirîn firotinê bikin. Derbarî vêna de pirsgirêk derketin. Li Cizîrê jî ji xwe em bêjin ev pirsgirêk derket. Li bajarê Qamişlo, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Hesekê hin bajarên dî jî ev pirsgirêk derket. Daxwazên gel ew bûn ku gereke navend werin Vekirin navendên veguherîna pereyan û gereke gelek pere jî werin peydakirin lê mixabin heta niha va pirsgirêk nehatine çareserkirin û li gorî muhleta dayî hatê dayîn gereke îroj roja dawî ye ji bo em bêjin bikaranîna pereyên kevin. Lê heta niha jî çareserî tune bû. Hin agahî ketin nav destê me de dibe ku ev muhlet dirêj bibe ta ku ev pirsgirêk çareser bibe lê em nizanin hîn agahiyên em bêjin fermî hatine ji aliyê mesrefa Sûrî de yan hikûmeta Şamê ya demkî de bi taybet ku biryar êdî derketibe gereke muhletek taybetmendiyek em bêjin Rojavayê Kurdistanê heye derbarî vê mijarê de ew taybetmendî di nava nîqaşên de bû. Berî niha jî me xwest di aliyê peywendîdar e weke Rojava TV em vê mijarê bişopînin. Ev çend ro nîqaşên pir girîng dihatin kirin êdî Ev pirsgirêk gereke were çareserkirin, dem dirêj bibe ji bo bikaranîna pereyên kevn da ku ev pirsgirêk hêdî hêdî çareser bibe. Her wiha navendên mezin werin vekirin li hemû bajaran. Yani ne tenê li bajarê Hesekê ango bajar yan bajarê Qamişlo. Gereke li her derê ev navend werin vekirin û êdî veguherîna pereyan hem bi belaş, bi rengekî belaş, hem bi rengekî hêsan êdî karibin her kes Bi vî awayî karibe ji bo bikaranîna pereyên nû êdî ev mesele çareser bibe. Pirsgirêka mezin weke me anî ziman li bajarê Kobanê rastî derket. Kobanê di vî alî de hin pirsgirêk, zehmetî geleke derketin. Gelên wê derê yanî derketin bi rengekî xwepêşandan êdî gereke ev pirsgirêk were çareserkirin. Dibêjin Market ew cihê kel û pelan, cihê kirîn û firotinê nema ji dest me digirin. Êdî ev ya pirsgirêkeke pir mezin e gereke were çareserkirin. Li gorî Yekîtiya em bêjin Serrafan li herêma Cizîrê gotin em gel wilo nahêlin. Berî di nava çend rojan de me xwest weke Rojava TV me şopand ev agahî dan me got em gel bê ku vê pirsgirêk ev pirsgirêk dewam bike em nahêlin êdî em dem jî dirêj bikin em ê dirêj bikin pereyên kem jî werin girtin em ê bigirin yanî em gel wilo nahêlin ku pereyên kevin Werin avêtin, werin şewitandin, werin telefkirin bi çi rengî be nayê qebûlkirin. Yanî û yanî di aliyekî din de jî rewşeke aborî zehmet heye ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Ji ber vê yekê gereke ev pirsgirêk were çareserkirin. Me jî xwest weke Rojava TV em bişopînin bêhtir ka ev mijar gihaşt ku derê piştî ku muhle qediya niha wê bi çi rengî be, wê bi çi awayî be. Wê bi çi şeklî be ji xwe li Kobanê jî ev pirsgirêk gelek derket. Me jî xwest weke Rojava TV wek bernameya şopîner em bişopînin êdî ka ev pirsgirêk çawa bû hate çareserkirin ango hîn berdewam e ji ber ku gelek pêwendî jî bi me re hate kirin ji aliyê gelê Kobanê de ev pirsgirêk di riya televizyona me re hem derkeve hem ji bo raya giştî hem cihên pêwendîdar Gerek e xwe li gorî wê vê pirsgirêkê çareser bikin. Niha jî bêhtir ku em rewşa Kobanê bizanibin di vê mijarê de. Bi awayekî zindî hevkara min Nêvîn Îbrahîm tevlî min bibe. Dem baş Nêvîn qewet be. Nêvîn pirsgirêka herî dawî ku li Kobanê derketibû veguherîna pereyan. Pirsgirêk di vî aliyê de derketibû. Hem pereyên nû peyde nedibûn hem marketên li wê derê pereyên kevn qebûl nedikirin. Niha rewş bi çi awayî ye? Kerem bike. Belê a rast dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Bi rastî piştî biryara şaredariya Kobanê di 29ê biborînin 26ê Tîrmehê de ku êdî ta siyê Tîrmehê û 31ê Tîrmehê êdî nema pereyên kevin yên Sûrî tên qebûlkirin. Gazinên gel derbarê vê yekê de pir derketin pêş ji ber ku krîzeke aborî li Kobanê tê jiyankirin. Bi taybet gelên ku diçin ne tenê markêtan gel ku dema diçe firneyan yan cihên ku tiştên xwe lê peyda bikin tiştên rojane bi rastî em bibêjin zehmetiyek ji bo wan derdikeve pêş ji ber ku markêt, firne, çi deverên ku gel rojane berê xwe didinê kê tiştên xwe yî rojane peyda dikin, gel zehmetiyan dikişînin ji ber ku pereyên kevin nên girtin. Dema ku kes bixwaze jî ev pereyên kevin wergêrîne pereyê yên nû yanî gelek zirar dike xelkê ji ber ku Her serê 100,000î 10,000 ji wan pereyan tên qutkirin. Bi rastî li Kobanê em bibêjin krîzeke aborî tê jiyankirin. Bi taybet piştî guhertina pereyên kevin bi pereyên nû re gelek ziyan û xesar ji gel re çêdibe derdikeve pêş. Aras eger tu derkevî kolanên bajarê Kobanê tê vê yekê bibîniye di liv û tevgera gelê bajarê Kobanê liv û tevger pir kêm bûye ji ber krîza aborî û bi taybet jî piştî biryara şaredariya Kobanê ku derket di 29ê biborîn di 26ê Tîrmehê de ku nema pereyên kevin li Sûriyeyê tên em bibêjin tên dayîn standin ku tiştên xwe pê werbigirin. Gazinên gel derbarî vê yekê de gelek in. Di herî kîjan cadeyê bajarê Kobanê wê gel berê xwe bidê te bi taybet didin rojnamevanan dibêjin hûn dengê me bigihînin cihên peywendîdar bi raya giştî re ku ev pirsgirêk bê çareserkirin ji ber ku ti cihên Ti cihên fermî ji bo pereyên kevin ji gel bê girtin û şûna wê pereyên nû bi gel din, ti cihên fermî nînin. Tenê em bibêjin hewalat û cihê ku pereyan werdigirin gel kane pereyên xwe yê kevin bixwere lê xesarek em bibêjin ziyanek dikê gel ji ber ku me niha jî anî ziman ku eger tu herî ser hezarê xwe 100,000 lêreyên Sûrî tu bidî serraf wê 10 hezarê te jê qut bike. Eger milyonek bê tu bidî ew serrafî û pereyên nî werbigirî, pereyên nû werbigirî wê em bibêjin bist hezarê te bê qutkirin ji wan pereyan. Pirsgirêk gelek in bi taybet. Em bibêjin aliyê aborî de gelek zirar derbarê vê yekê de digihêjin xelkê, xelk neçar e, xelk bi gazinc e, rojane gazincên wan zêde dibin. Em bibêjin gazincên ku zirarên digihêne wan derbarê guhertina pereyên kevin bi pereyên nû re bi giştî em bibêjin zehmetî û gazincên gelek bajarê Kobanê di nava kolanan de ev in. Ev zehmetî tê jiyan kirin ji aliyê gelê bajarê Kobanê. Em kanin rewşa bajarê Kobanê piştî guhertina pereyên kevin bi pereyên nû re bi vê rengî were parve bikin. Nêvîn ez dixwazim bipirsim yanî niha hemû market cê kel û pelan cê kirîn û firotinê êdî li Kobanê bi giştî van pereyan qebûl nakin ya hin market? Bi rastî belkî hemû market bes hin hin cih hene hin cih em bibêjin ne diyar in ew cih jî ku pereyên kevin werdigirin lê xesarek ziyanekî gelekî mezin li xelkê dibe ji ber ku ew pereyan meblexek qut dikin jî. Yanî heger ez 5 hezarê xwe bibim markêtekê ez herim tiştekî werbigirim wê li şûna wê 2000 3000 ji wan pereyê min ên kevin bên qutkirin. Yanî ne weke ku ez biçim pereyên nû bidim û temenê we tiştî bi pereyên nû werbigirim. Yanî pereyên kevin gelekî tê qutkirin. Bi meblexekî yanî em bibêjin kanin hîviyê wê tê qutkirin. Yanî pirsgirêk ev e, ev tê jiyankirin. Em bibêjin 95% êdî nema pereyên kevin werdigirin. Pereyên kevin hatin rawestandin. Bi vî rengî ye. Vî awayî jî yanî gel zehmetiyan dibîne û xesarê gelekî dike. Belê zor spas ji bo te Nêvîn Îbrahîm hevkara min ji Kobanê bi awayekî zindî tevlîn bû derbarî mijara veguherîna pereyan. Zor spas ji bo te Nêvîn. Belê bînerên me ji xwe me xwest kameraya me li Cezîrê jî lêgerînekê çêke da ku ev pirsgirêk bi çi awayî ye ji xwe li bi taybet li bajarê Qamişlo hevkara min Novîn Îbrahîm Go berê xwe Novîn Elî bibûre, go Novîn Elî berê xwe daye bajarê Qamişlo li wê derê ku lêgerînekê çêke da ku hazir bibe em wê tevlî bernameyê bikin da ku go em binêrin bê li bajarê Qamişlo hin bajarê din ev mijar bi çi awayî ye. Belê bînerên me ji xwe em berê xwe bidin mijareke din jî ku destpêkê me ji we re di ser mijarên xwe de diyar kiribûn, mijara ziftkirina riyan. Rastî ev demeke yanî dema ku werza havînî hate destpêkirin gelek rexne, gelek nerazîbûn, gelek gazinc ku ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê ji bo şaredariyê gel hebûn derbarî xerakirina riyan. Ji xwe piştî zivistaneke ku baraneke bi xurt ew rê hatin xerakirin. Gelek gazin ji aliyê şêniyan de hatin kirin. Bi taybet em îro behsa bajarê Amûdê kirin. Ku li wê derê gelek rexne û gazinc hebûn ku ji bo şaredariya Amûdê êdî gerek ew rê werin çareserkirin. Lê piştî ku ew proje hate destpêkirin, rastî şaredariya gel a bajarê Amûdê ku kar û xebateke pir baş kir di vê alî de. Ji xwe di nava çend rojan de ez jî bi xwe di nava kolanên Bajarê Amûdê de geriyam rastî kareke baş kiribûn, kedeke pîroz bû bi taybet ji aliyê Şaredariya Gel ya Amûdê ku ji bo ziftkirina riyan dibe ku hin rê mabin lê ew rêyên ku sereke em bêjin rêyên ku di nava kolanan de çend rê bûn el wê derê bi xwe geriyam min bi xwe dît rê hatin çareserkirin. Hin ew rêyên din jî ku rexne û gazin hebûn lê ew para ziftê ya ji bo Amûdê yanî hatibû parvekirin nema. Ji ber vê yekê Şaredariya Gel a bajarê Amûdê ku di riya daxuyaniyekê de daxwaz kir û di riya ragihandinê re ji bo re ji bo cihên peywendîdar doza pareke din a ziftê kir da ku ew riyên ku nehatine çareserkirin ew jî werin çareserkirin. Derbarî vê mijarê de ji bo ku amagahiyan bêhtir û berfirehtir binasin, ez ê bi awayekî zindî berê xwe bidirim bajarê Amûdê. Li wê derê hevkarê min Alan Etê amade ye ku tevlî min bibe. Dem baş Alan qewet be. Alan ez dixwazim destpêkê yanî ji te bipirsim ku li wê derê projeyek ziftê hatibû destpêkirin. Rastî Kareke baş hate kirin ji aliyê Şaredariya Gel a bajarê Amûdê. Ew ziftê ku di nav destê wa de para wan. nema doza pareke din kiribûn ji bo cihên peywendîdar nizanim ew ew doz çawa bû niha rewşa riyên Amûdê bi çi awayî ye bi çi şeklî ye Alan dikare agahiyên herî dawî di bi me re parve bike kerem bike Alan. Belê Aras dem baş ji bona te û ji bona hemû temaşevan û bînerê Rojava TV mijarên herî sereke di rojevê de ew jî kehrebeyî elektrîkî û him jî mijarên avê ne û ya ku ana ku gel hewceyê wê yê di aliyê xizmetguzarî de ew jî ziftkirin û sererastkirina riya yê. Îro rol bajarê Amûdê gelek riyê sereke bi taybet di aliyê çar hêla de sererast bûne lê him jî gelek tax û gelek rê manê ku ew jî ziftkirin ji wanar pêwîst e, ziftkirin ji wanar lazim e û him jî divê ew riyana re werin sererastkirin. Derbarî mijara riyê, derbarî mijara ziftkirinê him em karin bêjin carekê hat zift bajarê Amûdê, him gelek cara jî Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê dawa wê zifta hanê kir, lê îro bi xwe zift nehatî bajarê Amûdê. Lewra em dixwazin agahî û zanyariyên herî dawî em nas bikin. Ji xwe ana em li Şaredariya Gelên ya bajarê Amûdê Bi taybet bi me re yî rêzdar Ranya Yûnis ew jî hevseroka Şaredariya Gelê ya bajarê Amûdê. Rêzdar Yana dem baş bû ne? Dem baş bû we jî ser çava hatin. Rêzdar Ranya dema em behsa ziftê dikin bi taybet li bajarê Amûdê ji berî mehekê heta anha zift hat bajarê Amûdê we karîbû sê heta çar riyê sereke we zift kiribana lê ana Çi rê man li bajarê Amûdê ku hûn wan riya sererast bikin? Ji xwe wek hûn zanin kemiya me nî ziftê 300,000 dolar hatibû. Kemiya wê nî giştî 3500 metre mukea bû. Ji xwe me şeş rê danîbûn ber xwe ê me nî sereke bûn. Ji xwe heya ana pênc rê hatin nevzandin rêyek tenê li cem me maye. Ji xwe ew kemiya me nî ziftê di wir de xelas bû. Me hewl dayî me de'w jî kirî ji wan ji Îtîhad û Şerîkê jî ino kemiyakê ji me re zêde bikin. Ji xwe em giyan helekê ana em ê kemiya ziftê em ê ji îradatê xwe nî belediyê bikirin. Ew jî 600 metro mukeab e. Em ê bikirin ji bo em karîbin pê wê şer'a xwe xelas bikin. Ji xwe me daxwaza me ji îtîhad bû 2000 metro mukeab me dixwest gelek şer'ê me nî xerabe hebûn ê fir'î bûn. Me dixwest em wan jî bi dawî bikin. Ji xwe heya ana di bersiv ji me nehatiye. Em jî bende bersivê îtîhad û yekîtî ne. Ji bo wilo ana zifta me jî sekinî ye, şerê kar di Qamişlo de heye. Dibê bela karê Qamişlo li pêşiya wan xelas be, ji xwe wê bên karê Amûdê jî bi dawî bikin. Ji xwe em ber. Rêzdariyana pirsek din, tenê zift e, hûn zift dikin yan em bêjin terqîat hene? Di salên derbasbûyî de gelek rê hebûn û gelek gazinê gel hebûn derbarî wê tenê belediyê direqeand. Yanî ana tenê ziftkirinê yan em bêjin di aliyê şoza cî heyî? Na, ana tenê zifta med em med dikin şer'a kişa, em tirqîata nakin. Ji xwe me tirqîat kirin, tirqîat ew sî'ên salekê li pêşiya xwe di jê pêv xera dibe. Me jî got em ê van tirqîata bikin kemiye em ê şer'a pê bimedînin. Yanî çêtir ji tirqîata. Ji xwe li cem me ana wek projeyek hebû, ew ne meşrû'ê mezin bû, yanî şer'ê teswîye ji wan lazim bûn. Em Hecer Mikeser û Beqaya dikin ana wek ji îradatê belediyê ne. Ji xwe berî em dest bi ziftê bikin me fewhatê meterî çêkirin ji bo ew şer'ê menî em zift dikin sibe meşakil cem me dernekevin û tê di wek fewhatê menî meterî me weya jî dest pê kiriye. Ji xwe wek beledî jî mekebek nih çêdibe cem me ana mekeba xwe jî em hazir kiriye ji xwe îro wê dest pê bikin bikişînin mekeba nih. Yenî em karin bêjin ji serê sedî çiqas şare kolanê bajarê Amûdê sererast bûn? Ji xwe ana ji kemiya menî heye a ana a me pê nevizand ew 90 sedî dihat nevizandin. Bes tenê şareyê menî Amûdê giş xerab bûn teqrîben. Em jî em bende em hêvîn ew kemiye ji me re were em karîbin ew şareyê gelkî xerab bûn em pê binefizînin. Ew jî şare kolanê di nava taxa de ne. Ji xwe ew şa kolanê di nav taxa de ne. Gelekî pê nema tê meşandin. Me dixwest em wan jî binefizîn. Em jî bi hêvîn ji yekîtî ji ê dengê me dir wan ew wê kemiyê ji me re serif bikin. We hişt ku bibe dema havînî ya dema wê dema havînî bû? Na dema wê dema havînî de ye. Zift ji xwe di havînî de ye ew tenfîza wê. Bes îsal bi zû ji me re hat. Ew jî gelkî baş bû bi zû hat. Yanî ji bo em jî karê xwe berdawî dawî bikin. Çêtir têke meha niha û deha. Belê. Herî dawî zehmetiyê we çi ne û daxwaza we ji gel re çi ye û ji cihê peywendîdar? Zehmetiyê me ji xwe ji aliyê ziftê tune bû. Zifta me me yanî baş meşand. Bes gelekî milet alîkar me ne. Miletê me gelkî te'del me kir, rê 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 nedihiştin bê girtin, zifta me xera dikirin. Yanî ji xwe zift ew çar saeta divê ser neyê meşandin ê di nefsa nîv saetê de xelk diçûn dihatin ma rê digirt, şirîtê me diqetandin. Yanî gelekî te'del me kirin di vî alî de. Me jî me çiqasî me hewl da em rê li ber wan bigirin, rê li ber wan nedihat girtin. Hêviya we daxwaza we çî dawî de? Daxwaza me miletê me bi me re alîkar be û em jî ji bo kemiya me jî ji me re serif bibe. Em zifta xwe bi dawî bikin û miletê xwe jî kêfxweş bikin. Ji xwe daxwaza dawî jî ez bêjim em spasiya trafîkê dikin, esayîş. Ew jî gelkî me re alîkar bûn di vê zifta me de. Ew jî bi me re bûn heya saetê dawî, saeta wan xweş. Gelek spas ji bona te Rêzdar Ranya Yûnis Hevseroka Şaredariya Gelî ya bajarê Amûdê. Belê Aras ez têm li gel te û li gel temaşevana wek Rêzdar Ranya di nava axaftinê xwe de zelal kir heta ana 90 ji sedî kolanê mezin yê sereke li bajarê Amûdê ziftkirina wan û sererastkirina wana bi dawî bûye. Lewra ew jî li hêviya ziftê ne ku bêtir kolanên din yan em bêjin kolanên nava taxê bajarê Amûdê sererast bikin. Ji xwe hêviya me jî ji gel e ku ew jî alîkar bin bi şaredariya gel ya bajarê Amûdê. Belê Aran rastî karek baş hate kirin yanî bi taybet ji aliyê şaredariya gel a bajarê Amûdê Gol wê derê kar û xebateke baş hate kirin. Yanî Alan ez dixwazim pirsekê bikim rastî di nava van kar û xebatê şaredariya gel. Yanî tu bi xwe tu li wê de dişopîne, tu bajarê Amûdê dişopîne. Yanî bajarê Amûdê ji aliyê paqijiyê de çawa ye Alan? Heger tu dengê min guhdar dike? Alan Alan ez dixwazim pirsekê di dubare bikim. Pirsekê di dubare yani pirsa xwe dubare bikim. Yani e, e, bajarê Amûdê rastî ji aliyê ziftkirinê de karekî baş hate kirin. Yani e, spasî ji bo wa karekî baş bû. Piştî rexne gazinc gelek hebûn. Ez dixwazim tu behsa paqijiyê bikil bajarê Amûdê. Em bêjin di riyê sereke de, di riyê kolanên di navbera riyên ew ê sereke de Rewşa paqijiyê bi çi awayî ye Alan? Aras li gorî em dişopînin ji xwe em jî ji bajarê Amûdê ne rewşa paqijiyê bi rastî şaredariya gel him alîkariya gel dike lê ji gel jî tê xwestin ku ew jî li wê paqijiya xwe miqate bin. Bajarê Amûdê bajarekî biçûk e lewra dema heger paqijî lê tune bi cî de di eynî wê de tê xuyakirin. Lewra ji gel jî tê xwestin ku li wê paqijiya hanê miqate bin û him jî îro ro dema em dirin welatekî yan dirin bajarekî destpêkê mirov bala xwe di çi bala xwe di xwezaya wê bala xwe di devera wê ew rêxistinbûna wê ya lewra şaristanî bi çawa pêş dikevin di riya paqijiyê re di riya çandina dara de di riya ziftkirinê re û him jî di riya xizmetguzariyê dema xizmetguzarî hebe li bajar Li nava kolana helbetê wê paqijî jî hebe, helbetê wê gel bi xwe bi xwe wê li wê paqijiya hanê miqate be. Lewra hêviya me jî ji gel heyî û ji xwe ana jî em şaredariya gel in ya bajarê Amûdê hêviya me ji wan jî heyî ku bêtir ew jî di aliyê paqijiyê de li bajar miqate bin him di riya erebeyê xwe de di riya kemyonê xwe de. Ji xwe di mehên derbasbûyî de zêdetirî şeş ereba hatin bajarê Amûdê ew jî ji bona bêtir Li paqijiya bajar miqate bin him jî em bêjin kedkar û karkerê ê şaredariya gel bi taybet di ê aliyê beşê paqijiyê de ew jî ji aliyê xwe de kar û xebatekî dikin bi taybet di vê germa hanê di wek tu jî zan û hemî temaşevan û guhdar zanin îro ro pêla germayê zêdetirî 45 bi taybet li deverên Rojavayê Kurdistanê lewra dema gemar hebe ya paqijî di nava bajar de tune be helbetê bandorek neyînî tîne Li ser jiyana kesayeta, li ser jiyana insana bi taybet ew mirovê nexweş. Lewra Aras ji me hemiya tê xwestin ku em hemî li paqijiya bajar miqate bin û him jî em weke rojnamevan jî ji me jî tê xwestin ku em bêtir we'yekê, bêtir hişyarîkê ji bona gel em bela bikin û heta ji me jî bê em ê mijara çêkin derbarî paqijiyê. Berê hevkarê min Alan Etê ku bawayekî zindî ji bajarê Amûdê tevlîn bû, bi taybet derbarî mijara xizmetguzariyê ziftkirina riyan bi me re parve kir. Zor spas ji bo te Alan. Belê bînerên me ji xwe mijarê me bi vî awayî bûn, bi vî şeklî bûn. Yanî mijarên girîng û di rojevê de me jî xwest bi we re parve bikin. Agahiyên herî dawî me ji nûçegihanê xwe jî girtin ku li qadan bi awayekî zindî tevlî me bû, me bi we re parve bikin. Ji xwe bera çavên we ser Rojava TV be da ku Çi mijarên girîng, nûçeyên lezgîn bi we re tê parvekirin. Rojava li her derê ye, bera çavê we li ser be. Zor spas we me temaşe kir. Ta xelekeke din, her şad û bextewar bin.